Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarên min î delal û hêja. Carekî dî jî ji we re dibêjim bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî û bi silametî bimênin. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we înşellah. Guhdarên hêja. Hikmet û bereketê Eyetil Kursî em ji we re berdewam dikin. Dibêjî hinek ji ehlê hikmetê û saliha dostê Xwedê halo dibêjin. Min êra ev kitêba ku ez ji we re dibêjim navê wê Deyrebî ye. Di dest alimê mezin de heye. Ev tiştê hana di Eskaril Xezalî de jî heye. Kitêbek Îmamê Xezalî heye. Kitaba Zikra. Îmamê Xezalî jî dibêjî. Îmamê Newewî jî dibêjî û wekî jî tiranê Ehkamul Quran jî dibêjî. Ese dibêjî ê roja dehê Muherremê û êvara pêşî Muherremê, serê Muherremê 360 carî bi Bismillah Ayetil Kursî bixwênî û yanî berê wî li qibla tu bi desmêj bî. Piştî ku yanî 363 car xelas kiri vê bêjî bi fedl û kerema Xwedê Teala ez ê kêfxweş bibim û em ê hemû ez û ehlê min û îyala min em ê hemû bi hevdû re kêfxweş bibin. Ev vê jî kê yanî erebiya wê jî ev e, Bi fedlillahî we bi rehmetihî febizalike felyefrehû huwe xêrû mimma yecmeûn. Aha. Dana Xwedê, kêf û siûda Xwedê ji tiştê ku em bidine hev hemûçikî çêtir e. Xwedê Teala bi fedl û kerema Ayetel Kursî xweşiyê bidî me teva. Wî şiklî dua bikî. Pişra vê bibêjî, Ya Rabbî inne haze leyletun cedîdetun, ev şeva şeveke nû ya, heyveke nû ya, saleke nû ya. Ya Rabbî di vê heyva ha de û di vê sala hana de çiqa xêr ku hebî bide min. Çiqa şerik tê de hebî ji ser min def'e bike. Çiqa şer, şerê vê heyvê û şerê di nava vê heyvê de. Ê vê salê û ê di nava vê salê de jî hebî, ji min dûr bike, ji min def'e bike ya Rebî. Ji şerê kuştinê jî û ji şerê ku li dinyayê çiqa tiştê nexweş çêdibî, ji şerê nefsê û ji şerê hewayê û ji şerê şeytan li min bibhûre. Ji min dûr bike ya Rebî. Belê. Ev vê duayê jî kê 12 cara wilo bibêjî ya Rebî yani dubare dikim di vê heyvaha nayê nû de çiqa xêrik heye tu bidî min, di vê rojaha de çiqa xêrik heye tu bidî min, di vê hefteha de çiqa xêrik heye tu bikî nesîbê min, çiqa şerik tê de heye Fitne û fesadî tu ji min zarokê min mala min tu dûr bikî. Ev ê jî 12 cara bibêjî û ji xeynî wê nacîkê çi dua dixwazî bera bikî. A û ji xwe re jî û ji temamê dostê xwediyê xwe û Muslimanê xwe nas. Ne ê xwe ne nas, ne ê ku xwe nas nakin û ê xwe difiroşine pera. Ji wana re dua nekin. Belê, yanî wilo dibêjî, ê xwe nas nekî. Ê xwe nas nekî, Xwedê jî nas nakî. Belê. Û ji temamê Muslimanê xwe nas û Xwedê nas ba û ji jinê xwe nas û Xwedê nas re dua bikî. Piştranê li ser Pêxemberê me jî eleyhî selatu weselam selewat bidî û dîsanê Piştî vê najikê heta karibî tesbîha bikî, tehlîla bikî, yanî Subhanallah, la ilahe illallah, Subhanallah, la ilahe illallah, Subhanallah gelek jî ew wilo bibêjî dubare bikî. Ew însanê bi vî şiklî bikî serê Muheremê de û di dehê Muheremê de di wê salê de heta sal sere derbas bibî di xweşiyê de ye, di emniyetiyê de ye. Feqîrî, deyndarîtî, bela, musîbet, tiştê nexweş nayêne serê wî, mala wî û ehlê wî na. Salekê ev tiştê ku ez bêjim sixorta wî na ya jiyana heyatê salekê ye. Erê wallah salekê ye. Weqed cerreba mîraren a dibêjî kitêba hana gelek cara hatiye ev tiştê hatiye tecrîbekirin Xwedê Teala qadirê ser her tiştî ye. Ji xeynî wê na jî guhdarên hêja însanekî ku çavê wî jî biêşî sê cara li ser kaxetekê binivîsêne û piştranê Allahu nûrus semawatî wel erdî vê ayetê jî heta dawiyê binivîsênî û paşî vê nabin bêşî Qul huwallahu ehad nefil eynî remed ihmîralu fi beyt hasbiyallahu semed ya giyasu fi şedaidî aha ve ya gezazuka an weledî lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu kufuwen ehad binvîsî aha sûn dixwî ê ku ev kitêba hana çêkiriye dibêjî dibê bi wî şikilî ê ku binvîsî û bi xwe vekî bes nivîsana wê najikê gereke bi misk û kafûrê û ava gulê bî çi nexweşî çavê wî de hebî Xwedê Teala şîfa dikê înşellah bi navê xwe yî şafî Xwedê Teala şîfayê bidî çavê me hemûçka çavê me hemûçka ronî bikî înşellah di heydê bi xatirê we.